Têm ser mijareke din niha ez ê ji we re behsa Xiristiyanên li Sûriyê bikim. Binêrin li Sûriyê piştî misilmanan mesîhî duyemîn pêkhateya olî ne. Misilman tên di rêza yekem de piştre mesîhî tên. Mesîhiyên Sûriyê ji Suryan, Aşûrî, Ermen, Kildanan pêk tê. Li gorî amarên fermî 8% heta 10% hûn dibînin li ser vê vîdeolê yanî li gora wê rêjeyê li Sûriyê berî şerê navxwe derdora milyonek û nîv mesîhî hebûn. Lê di nava salên şer de yanî piştî sala 2011 bi sed hezaran weke misilmanan xelk çi mesîhî piraniya wan bêguman hûn ê niha bibînin ka çiqas koçber bûne ji Sûriyê derketin koçberî welatên cîran bûn beşekî mezin ji wan çûne Ewropa çûne Amerîka, Kanada, Avustralya. Niha ji wî milyonek û nîv mesîhiyên ku li Sûriyê hejmara kesên ku niha li mane çiqas in bînin 300,000 Ermenî yani Ermenî ne, Mesîhî ne, Ortodoks in, Katolik, Katolîk in mane. Yani ji milyonek û nîv Mesîhiyan tenê niha 300,000 Mesîhî mane. Berî şerê navxweyî yê Sûriyê yani berî sala 2011 Xiristiyanên li Sûriyê li kîjan parêzgehan hebûn? 40% li ku derê bûn? Li Helebê bûn. 30% Mesîhî li Humsê bûn. 11% li Şamê bûn. 9% jî li Laziqiyê û li Tartusê bûn. Her du bajarên Hesekê, Qamişlo jî ku du bajarên Rojavayê Kurdistanê ne, pirraniya Xiristiyanên Sûrî Ortodoks in, vê ji we re bêjim. Piştre edî Katolîk, Prostant û Încîlî tên. Yanî çûn koçberî derve bûn. Dixwazim di vê bultena îro de hinekî bêhtir li ser rewşa wan rawestim. Doktor Naîm Yûsif berpirsê Yekîtiya Xiristiyanan ji Dêrika Hemko li gel min e. Doktor dema te xweş be bi xêr hatî. Destpêkê dixwazim niha bizanibim hejmara mesîhiyên ku li navçeyên rêveberiya xweser mane çiqas in? Mesela ka em ji Dêrîkê dest pê bikin, niha çend mesîhî li Dêrîkê mane? لا شك أن هناك تراجع Bêguman jimara Xiristiyanan li Sûriyê bi giştî kêm bûye, bi taybetî ji destpêka qeyrana Sûrî ve li sala 2011 ve lê koçberî beriya hindê jî bi demekê zor dirêj her hebû. Tenanet li salên heştêyan koçberiya Xiristiyanan di lûtkeyê de bû. Li ser astê Cizîrê weke nimûne li Dêrikê li sala 2011 em nêzîkî 1200 xêzanên Xiristiyan bûn li vê navçeyê li Dêrikê. Lê niha nêzîkî 500 heta 550 xêzanan mayne. Ev e ku nimûne weke mînak ez bas dikim an ku 60 ji sedê ji wan çûne ji derve. Tenanet ev 500 an 550 xêzanên ku mane gelek ji endamên wan bi taybetî gencên wan, ciwanên wan çûne ji derve. Ev e nimûneyeke mînakeke ku li hemû Sûriyê dihête dîtin. Nêzîkî 60 ji sedê ji Krîstiyanan renge çûbine derveyî Sûriyê. Sebeb çi bû ku Mesîhî koçberî derveyî Sûriyê bûn? Sedemên koçberbûna Krîstiyanan gelek in. Krîstiyan berdewam li dûv asayîşê û emniyetê digerin, li dûv aştiyê digerin da ku bikarin bijîn. Tenanet eger mecbûr bin erdê bab û kalên xwe jî bi cî pêlin, Dê bikin û biçin ne cihekî bi aramî bijîn. Bi taybetî jî ew kulturê încîliyê krîstiyanî we dike ku xwe ji ceng û şeran bi hev dûr bikin û dema ku nearamî çêdibe wisa baştir dibînin ku biçine cihekî di aştê de bijîn. Çunku nikarin ji bilî yasa û ji bilî serweriya yasayê li cihek din bijîn. Ev e yek bû ji sedan. Her wisa sedemek dî leşkeriya naçarî bû. Wan dixwest ku biçine dihatine naçarkirin ku biçine nav leşkeriya îcbarî de. Lewra jî naçar dibûn ku cihên xwe cihê bidin. Lê Krîstiyan dikare xwe digel her navçeyekê biguncîne û li her navçeyekê bijî di nav de jî li Rojava. Bi taybet bi wara min ev ne sedemên koçberiyê. Her wisa hindek jî ji ber sedemên aborî koçber dibin, hindek diçin da ku jiyaneke baştir ya aborî bi dest ve bînin. Her yek li dûv pêdawîstî û pêdiviyên xwe koç Baş e doktor, niha Sûriyê derbasî qonaxeke nû bû, êdî Beşar Esed nema sîstemeke nû, desthilatdariyeke nû niha li Sûriyê heye. Hûn çawa weke mesîhî yanî mebesta min, çawa temaşe dikin û xwe çawa dibînin? Bêguman nîgeranî û tirs hene. Di vê dewletê de ku heta niha nahête zanîn ka dê çawa be di dahatî de. Em jî wekû hemû pêkhateyên din ne bi tenê Krîstiyan, tenanet pêkhateyên din jî heman nîgeranî û tirs hene. Çunku em dibînin serbarî wê çendê ku axiftinên baş û soz dihêne dan ji ji aliyê Berêz Ehmed Şeref ve lê li ji aliyê waqiî ve tiştek din dihête dîtin û beref wê çendê ve çin ku dewleteke dînî, ayînî ya olî damezrênin. Çunku di nav vê dewleta olî de dê kesên îmandar û kafir hebin hêne danan. Anku hemû kes weke êksanî nahêne dîtin li hember yasayê. Em li dijî vê çendê ne. Berdewam me ev nîgeranî hebûye, me wekû Krîstiyanan li ser vê çendê. Em çaverê ne. Ez naxwazim ku reşbîn bim. Ez dixwazim xelkê Bi hîvî bikim an jî hîviyê bi xelkê bidim û di heman dem de naxwazim bi hest û soz ve biaxivim. Niha hikûmetek demkî heye weke serkirdatiya wê dibêje em başiyê ji wan re dixwazin hîviya hîviya baş ji wan re dixwazin û hîvîxwazin ku biryarên baş bide û rewş berev başiyê ve biçe. Bi taybetî jî ev eqîde niha heye ev Sloganên ku di nava supayê de hene di ciyawaz in. Bi rastî hindek sloganên olî hene ku dibine sedemê tirsiyana me Krîstiyanan. Lewra em hêvîdar in ku arasteyeke nû hebe û dewleteke medenî elmanî bihête damezrandin ku rêzê li hemû mafan bigire bê reçavkirina ol û netewan. Salan hûn û Kurdan bi hev re jiyan bi rastî. Mesela Cemel Kobanê doktor Ermenî hebûn. Yani weke bira bûn bi rastî. Cîran bûn, malek bûn, diçûn cem hev, dihatin. Ne ew pê dihesiyan ku em xerîb in ji bo wan, ne jî em pê dihesiyan ku Ermeniyên Kobanê xerîb in. We Mesîhiyan li gel Kurdan xwe çawa didît? Yani hûn tu caran bi wê ferq û cudahiyê dihesiyan? Ez ê gelek bi şefafî digel te axivim. Em bir va jî wê çendê ne di vê navçeya cografî de hemû pêkhate bi pêkvejiyan û aştî bi hev re dijîn. Di saya îdareya Birêveberê Xweser da ji ber ku arasteyeke elmanî ya naolî heye, em di nav wan de bi aramî dijîn. Lê me her dem metirsî heye ji desthilatên olî çunku ew di dadperwer nabin li beramber kesên din yên ku ne ji olê wan in. Lê bi rastî arasteya Kurdan arasteyeke elmaniya medenî ye û arasteyeke neteweyî ye ne ku arasteyeke olî ya tundrew be. Lewra jî em weke Krîstiyan di nav rêveberiya xweser de hemû mafên me hatine parastin. Lewra jî me hîç tirsek niye ji Kurdan. Bi berva ji wê çendê em xwe bi yek xêzan didanên û me hevalên Kurd hene. Di nava kenîseyan xwe jî de ew gelek Kurd hêne cem me û guh li peyama Mesîh dibin. Weke ku em êk gel bin û hîç demargîriyek û dijberatiyek di vê navçeyê de niye. Her car demargîrî dibîte sedemê kavilbûnê û wêranbûnê. Her kesek azad e ka çawa hizir dike ji aliyê olî ve û kultûrî ve. Em dibînin Kurd xelkên vekirî ne ji aliyê bîr û boçonan û gelek ji wan dihêne cem me, kenîseya me û em pêşwaziyê li wan dikin. Baş. Te bi Kurdî zanî hîç? Ne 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 gelek me ez zanim bes ne pit ne nekarim tabîr. Xem nake. Tiştek nabe ama Kurdiya we Kurdiya we baş e. Doktor tu bi xwe xelkê Dêrîkê yî yan xelkê ku derê yî? Bi Kurdî. Tercüme nekin hevalên min. Ez dixwazim em bi Kurdî biaxivin. Tu xelkê Dêrîkê yî Doktor Naîm yan xelkê bajarekî din î? Bi Kurdî. Zehmet e, zehmet e ez bêje bi erebî terceme bike. Tercüme bike birê zanin. Gelek me xelkên me edî bi bi edî bi hev re ne yanî bi Kurdî û bi Ermenî baş dikarin biaxivin. Doktor, daxwazên we ji hikûmeta nû ya Sûriyê çi ne? Hûn dixwazin çi daxwazên we yên ku hûn bibêjin em dixwazin di destûrê de bicî bibin? Yani matalibina kethîr. Daxwazên me gelek in û dinêzîk in li gelê me yê Kurd û dinêzîk in di daxwazên pêkhateyên din yên ku di navbera du kevanan de jê re dihête gotin kemîne. Hêvîxwaz in ku destûrek hebîtin mafên hemû aliyan desteber bike û dewleteke dûr ji dewleta olî bihête damezrandin. Em hemû pêkve hevkar û hevbeş bin û vîto li dijî mesîhiyekî, krîstiyanekî nehête danan, tenanet ku bikare bibîte serokê komarê jî. Em daxwaz dikin ku hawlatîbûn bo her kesî be di vê dewletê de û di destûrê nû de, Mafên pêkhateyên Siryanî, Ermenî, Kurdî bihêne nivîsandin û parastin û hemû maf hebin di vê dewletê de. Ya ku herî zêde em daxwaz dikin weke Krîstiyan, weke min gotî, ku dewlet li dûrî pirsgirêkên olî bîtin. Çunke eger dewlet olî be, Ez te me dadperwerî hebîtin. Girîng niye çend rewacê bo bikin. Çunku em dizanin çavkaniyên ew çavkanî çi ne ku hindekan tekfîr dikin û êk dû red dikin. Em daxwazê serkeftinê bo îdara nû dixwazin lê hêvîxwazin ku hikûmeteke heme alî ya firealî bihête pêkanîn û destûrek bihête danan dûr li Gelekî spas demargîriyê Doktor Naîm û Yûsif olgîriyê. berpirsê Yekîtiya Xiristiyanan ji Dêrikê.